Qîza Mizgîn im, navê min Hewlêr e. Eyda me gelekî nexweş bû. Bavê min û hevalê xwe girtî bûn. Bavê xelkê li mal in. Ê me ne li mal bûn ku li mal bane yê wê me gerandibane yê me birdiba mala kalkê min jî xiste li mala. Ez cejna we pîroz dikim û û ez cejna serokê xwe pîroz dikim û her çar parçeyê Kurdistanê jî pîroz dikim û dilê min de heye ez ser bavê xwe biştexlim. Bavê min ne ser tiştekî hatibû girtin û û yanî eyda me li me nexweş kirin. Yanî eyda me li me nexweş kirin û vê eyda ha em me dixwest bavê me li me re bê û me dixwest bavê me li me re bê û bavê min ho ne me re bê eyda min ho nexweş a. Bi rastî jî eyda min ho li me nexweş dibê û ez Me me hemike me bêriya bavê xwe kiriye. Me hemike me bêriya bavê xwe kiribû û ez cejna wî pîroz dikim û va ne ceme bû eyda me ne ceme bû û ez cejna wî pîroz dikim û cejna çi yekî di hepsê de cejna wa pîroz dikim û û saeta xwe ser hatina wa. Dixwazim bavê min derkeve eybê wî nexweş bû. Dixwazim derkeve. Me bêriya wî kiriye.